Encûmena Nîştîmaniya Kurd bi gereke dîplomasî li hejmarek welatên herêmî û derve radibe. Herî dawî jî seredana her yek ji welatên Rûsye û Amerîka kir û bi berpirsên wezaretên derve yên wan welatan re hevdîtin li dar xistin. Di wan civînan de şanda ENKS'ê dawî pêşhateyên Sûriyê bi taybet devera aram û rola ENKS'ê di wê deverê de herwiha mijara pêşmergê roj û beşdariya wan di parastina devera aram de gengeşe kiribûn. Jêdereke taybet ji Rêbaz News re ragihand ku şandek ji Serokatî û Komîta Pêwendiyên Derve ya Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê wê sibe civînekê bi hin berpirsên Wezareta Derve ya welatê Elmanyayê jî li dar xîne. Heman jêderê serbar kir ku biryar e ew şand dawî pêşhateyên Sûriyê û devera aram li gel hin berpirsên Elmanyayê gengeşe bikin. Ew civîn tê piştî herdu civînên Komîta Pêwendiyên Derve yên Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê li gel hejmarek berpirsên Wezareta Derve yên her yek ji welatê Rûsyê û Amerîkayê.